Niha mamê me Melkê Pîxoz civata me de ye. Dixwazin çend pirsa jê bikin û hinekî ser jiyana xwe û li ser çawa hatin hêtma û çawa ji hêtma derketin û hatin binxetê. Belê. Û malbata wî kî bû, wê di nav re ji me re hinek ser hêtma biştexilê, wê li ser axê wê biştexilê û çi tê de hebû, wê di ber re hinekî stiramiranê jî ku wilo tên bîra wî li ser jiyana wî ya xortaniyê, çi ji çîroka Memozîn bê, çi ji ya mala qewmê çiyê bê, ka çi li cem heye wê hinekî. Û Şetiyanê Cizîra Bota. Ka çi heye wê ji me re hinekî bêjê. Belê belê. Da kerem ke Emû Melkê. Ya Allah. Em ewilî malbava min, bapîrê min û birayê wî li Basa bûn. Hatin Basa, li Basa sekinîn. Li Basa bûn, hebû feqekî mihacirî. Rabû bapîrê min Varto kuşt. Varto kuşt. Ma am bavê bavê amê bavê min Vanês ma. Û ma bavê min Pîroz û amekiyê min Melkê ez bi navê wî me Melkûn bû navê min Melkûn e. Piştre hêtmiya hatin em birin. Em anîn hêtme. Malbava min hat hêtme. Em man li hêtme mala Memo guh dane me. Mala Memo guh dane me bûn xwarziyê me. Yanî mala Memo bêhtir ji vayê dî guh dane. A a guh dana me bûn xwarziyê me. Mesela xwarzî her tiştek e. Ne wilo. Bes axayê me Uzêrê li cim axa bû. Uzêr û Mehmûd birayê hev bûn. Mûsayê Emer Emer yê Uzêr bû û Emîn yê Mehmûd bû û li cim. Wêca pêjina firmanê hat. Firman gotin firman e û vir de diştexilin ji xwe re. Demek berê firmanê hûn hatina Basra û Hêtma. Belê, belê, belê. Ê hê berî firmanê hatin li Hêtma. Hal û meyzandin wê diştexilin civata filan Diyarbekirê, Mêrdînê, Heskîfê filaha wê dikujin û axir wê dibêjin navek yê firmanê filaha ye. Li vê dê Elmezbûd bihîstin. Bihîstin rabûn mal axayê me çi kirin? Axayê me Behram û Selîm zarwê Izêr bûn. Rabûn gotin axayê me Behram wa bibe dehla feqîra, şikeftin hene li wê dê gelek hene şikeft û dehla feqîra dehlek mezin e, spehî ye, bi nav û deng e, Xizretê wê tiştê wê hemû şêrîn in wek şekir in. Axayê me Behram, bavê min û bapî û amê min Vanês, bav birayê amê bavê min û bavê min amê min Melkûn birin û diya min û pîrka min ê xistin şikeftê de. Ê xistin şikeftê de. Ji ber hikûmetê hûn veşartin. Veşartin. Ji ber hikûmetê an ji ber Ji ber hikûmetê û ji ber insana hema newin kuştin û yan tişta. Şevek di do sisê hatin li ber wa razan û deng bakirin hê kes neçê dehla feqîra avdaniyê nekê mal axayê me mala Ezîr axa. Dora me ya em vê heştê em ê avdaniyê me ya zilamê herê nav dehlê em ê ecêbek bênin serê wî. Ji ber çi xatirê xelk me nebînî. Belê belê belê. Ê rojek di do sisê rabû pîrka min got axayê Behrem ê merve kes nayê û tu tê vê dê dole ji Xwedê serê we tu kes nayê. Hema here mal em ê li vir bin û bê taqa Xwedê sibihî saet neh deh taştiya me hûn bênin. Rabû ew hate mal. Ê wextê hate mal pîrka min got. Bavê min û amê min Melkî rabin herin ber şêt qapo ma qapo bidin hevdu û darê biya evê şîfkê nerm ji xwe re bikin werîsek ji vir û dera em ê herin. Hem em jî em ê herin em ê qesta hezex bikin. Hinek me bikujin wê bibin mereq û ji axayê me re û wê bêjin ha kuştin û mal axayê me got ebed em nehelin xûn ji we bê û bimênin ser derba xwe. Ermenî bin û çi bin li wê mênin wilo. Sergirê xelkê û axayê alemê. Êdî ke serjêr bûn herdu amê min û qapo dana hevdu û diya min û pîrka min jî anîn xwar ber şêt. Heta vê dê nevranê xistin nav şêt de, nav avê û bi va qapoa avêtin nav milê wa û bi vî werîsê şifkê tirb li va pêçan û carek berê va dana baskî miho bê vîyanî avê û hatin hatin bavê min dimênê li xwar û herdu amê min tajon. Carek hatin li gêrê sekinîn û gêr wa birin anîn bavê min zanîbû ev gêr a. Got birayê xwe got bavê min lingê xwe wilo jev fera kin jev fera kin ki xatirê ku bimênin wilo min sêwa bi xwar va na avê wa da qurpênê gêrê. Dê dê wa birin û anîn birin û anîn weca hingî wextê em ê doxrî bêjin. Belê belê. Wextê dan ber avê diya min got bavê min du dara ji min re bênin ji min re bikin selîb û girê bidin ez ê vî selîbî bi destê xwe bigirim Qeweta me li Xwedê û vî selîbî û em ê herin. Mal axayê me rûyê wa reş nebê hinek me bikujin. Hêdîka berdan gêr û hatin vî milî avê û rabûn rabûn ser xwe û hatin dê dê li Keverdêşê erdê hespiste wêca. Zanin li kû de û hatin hatin hatine bi cem Hezex. Hatine bi cem Hezex ewqa eşîr û ew wê li wir ber nav va rezana neqeba Va xelka dêreke dibêjinê Merşmûnî û bigihê gund 200 mitir bila nabê 300 mitir. Hemû li wê dê veşartîn xwe me sekinîne li wê dê sekinîna heta weka gotê emir bidin û bavêjin hezex. Û bavê min û amê min û wa û carek li qay wa bûn. Hikûmet wara hebû Emerkê? Bi kî re? Bi wa eşîre re. No. Ew eşîr tinê bûn êdî. Hikûmet rabûbû. Tên bîra te kî bûn? No. Hikûmet rabûbû. Belê. Û carek got ev kî ne? Evê min û emê min got hêrîş em ê hêrîş bikin. Dê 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 heta weka gotî hema 50 metr ji wa xilas bûn êdî nependî bûn. Wextê nependî bûn ji nû ke wê ca tabî û sûrhê hespistîya û hezîxa hezexiya li bavê me hesandin. Rabûn birin anîn wê dê û man. Man himmetek mezin êdî dewletê ku bavêjin wa avêtin û bêreqdarê wa yekî kevşinî ji qudrata Xwedê bergek li nîvê serê wî da bêreqdar şikest û esker şikest. Hingî li wê hicûmê Reşko û Kuramê wî Melkê Hildê û Keşa Henna û amê min Melkûn û yek dî jî pênc li wê tabiyê hatin kuştin û wextê hingî Bêreqdar hat kuştin esker hêdî hêdî revî û şikest ewî hicûm dikir. Bi ser destê esker hatine kuştin. Ê hê. Ser destê esker hatine kuştin. Na hicûm kiribûn ê esker bû hicûm kir li wê dê. Hingî esker bû hicûm kir. Li wê dê veşartî bûn û li vî melî pêş miqabilî Hezex doktor bûn, mihendis bûn, xerîte distandin, bes wê dê nikarîbûn hikûmet himeta xwe deynê wê dê pêş miqabilî wa bûn, wê wa li wa danîba. Li vî milî baskî şemalê bûn himeta wa. Hêdîka rabûn esker bêje şikest û esker jî rabû çû û piştî esker jî kurmancî avêtin ser wa. Kurmanc avêtin û hatin heta ji ber behra Wanê got em ê herin ser Herzex keşkêke zîzera ji xwe re bînin û ji qudreta Xwedê me standin. 370 mal hespistî ket tê de. Kevşinî hebû qedarê deh 15 20 malek ketin tê de. Şim'ûnê Henê Firxê mala Henê Heydo evê strana wî heye ew jî 40 50 şiyan nav wa û Xwedê wa xilas kir. Weke wextê eşîr û ew xilas bûn û çûn, tiştek nema nav va alemê ha bixwin. Ev xelkê di hezex de, nav bûye hezex. Wê cara bûn avêtin ser gunda. Avêtin ser gunda, ser gunda heta hatine Hinêwiyê, ev wankaha li vê dê riya Qamişlo û tavêjin ser gunda. Ne xatirê mêra bikujin, xatirê ji xwe re xwê bibin, savar bibin, arde bin, ti tişt nema nav va. Çî bûn? A. Li vê dê serdehnê. Xwedê efû bike û ji hazira razî be jê razî be, Şêx Mihemed Nûrî Serdehlî bû, ji bajêr û banîtir. Rabû wextê wilo dît û va Mesîhiya tavêjin ser gunda, rabû ser xwe û rabû sofî û mirîd xwe re hilandin û sipê neh deh pazdeh gunda heta hatin li Xirabê Şêref danîn. Xirabê Şêref û Hezexî eşîrek, eşîra hevdûne Memmîne. Neqaba Xirabşerfiya û Hezex çiyakik heye hevdû nabînin. Bes bi zehmet weka gotî 200 kîlometr bi zehmet tê hene, nînin jî. Li wê dera bû pêşeş konê erebî danîn koçerî û got bişênin pey birayê me yê mesîhî bila bên em ê sulhê çêkin. Malba ma kî karê herê nav wa vê ecêbê, vê qebhetê hinek hebûn Hezexî û Xirabşerfî bi bûn şirîkê hevdûyî erde erdê we re hev bûn. Digotin 12 sala bûn şirîkê hev bila heft sala bûn. Mala Peno. Digotin eva Mala Peno û evê wê dê Xirabşerfî Sofî Mihemedê Miradê Bestikî. Evê Xirabşerfî bûn. Kî wê herê ewî got ez ê herim. Wêca el Frensawî dibê volonter yanî ez ê herim serqa. Heme ev qeweta Xwedê heta ez herim bigihim me re Heneyliya. Hingî Heneyliya bû nav Mesîhiya bi nav û deng, berî firmanê xwendibû li Diyarbekirê, Tirkî zanîbû û gelek fihman bû gelek gelek. Pêşiyê va mala Êliya vê dê. A, mala Êliya Henne Êliya, ev xelkê ha ma yê xelkê wî ne, neviyê wî ne û her ezbetekî pêşes însan dihatin civata wî. Tê hene qedarê bîstes zilamekî û carek Sofî Mihemedê Miradê Besikê hat biwara wa û reqisî. Reqisî giro Sofî Mihemed tu ku ve hatî? Got deyneka Hene Efendî, deyneka Xwedê da, Xwedê da. Şêx Mihemed Nûrî wê hatî got bila birayê me Mesîhî bên em ê sulhê çêkin. Ev xebera Mesîhî ji devê Şêx derket ku Mesîhî ne, ne firlihin. A û bila bên. Hene Êliya destê xwe danî ser axê û sê cara destê xwe maç kir got ya Rebî şikir îşte sulh û selamet ve çêbê ser destê vî şêxî yê Xwedê ya. Yê sulh û selamê çêkê îd'a ibn Allah. Şêx devê xwe wilo got û carek Heneliye gora bin min re. Men li xirab were wê me bikujin gora bin. Ev tiştek ne heye la ev şêx. Xedarê 27 dilamek pêre çêbû û çûn hat hatin hatine xirabê şêref. Nêzîkî kona bûn û carek şêx xirab bû û ew qezlam li wê dê bezîna li wê hevdû hevdû maç dikin û şêx li wê Heneliye maç kir şînik ser serê wa çêdikirin li wê wextî şînik hebû. Her tifingek pênc li fişek diçûyê Xirr û xir berdan ser serê wa û keyf û xweşî. Neman du deqîqa gotî Hene Efendî nabê, bişîyene ji me re bila 100 200 zilamek bê, em ê sulhek çêkin. Seyîdna Mesîh got ya Tûba sanîn sulh û selam yed'ûn wlad Allah. Ya Hene Efendî em ê ya Xwedê çêkin. Bûn niha ji derb ketin birayê me yê Mesîhî. Mesîhî. Rabû Heneyliye rabû dişê zilam şiyandin, qedarê sed dî hatin bêhtir şînik ser serê wa çêkirin. Şêx got delal qedarê 50 60 nobe bigirin. Piçkokê heme nêzîkî 100 metrekî ji gund dûr û dûr û piçekî bilindayî bû, rabû li wê dê Mesîhiye qedarê 50 60ekî tifingê we biwara û nobe girtin ji devê şêx hatî em nebin. Bawerî. Bawerî bê. Xebera te bawerî. Rabû li wê dê axa wa pez anîn û gur andin. Hingî tinavê weke xwarin çêkirin wa axa wa meqûla got bila birayê me firlih rûnin bixwin. Şêx got na delal. Bila evê vê dê xwarinê bixwin evê birayê me Mesîhî. Û herin ji destê we tifingê we bigirin ew jî bên bixwin ji nû ka xatirê eminê te got bawerî. Xatirê baweriya miho bê û tiştek safî bê dilê rehet û jê Xwedê. Rabû ew jî xwarin xwarin ji nû ka got yalla birayê me Misilman bixwin û xwarin. Haş Xwedê xwe bawer bikin heta îro ew sulha. Ew hingî wêca bavê min birayê wî hat kuştin melkûn. Diya bavê min destmalê wî girêdan serê xwe. Melkûn li Hezex sed sê esker hate kuştin. Li wê dê tabiya Reşko. Li tabiya Reşko. Yê Romiya. Yê Romiya me digot wa. Wecehê dîka ew jî hatin kuştin û amê min melkûn jî biwara. Û rabûn wê ca wextê sulh çêkirin, mane rehet û merkiya hatin hespistiya birin. Mal axayê me ji hêt me hatin, mal bava min rabû ji hezexiya xwestin. Gotina bavê min, Boxos ma dikarê tu dwêrê herê wê dê got çawa di navê ev mal bava me na, ev em xweyî kirin li xelayê û li celayê em em çawa naçin û bavê min jî sinetkar bû. Caw çêdikir û iyê weka çapan û kirasê qet çêdikirin, hêdîka me axayê me em birin mêdê. Firman li çardehê bû, li pazdehê bû, şazdehê bû. Li wê dê ez mewalîdê hevdeha me. Li wê dê li hêt me Xwedê ez dame. Li hêt me ji nûka hespistya hatin xedere bîstih malekî hespist ava kirin. Wece gotin me li axayê me wece em ê herin wê dê Xatirê milkê merbaba pîrekê me ji me re bimênin xatirê milk. Hemû neman man li çûna Mûsil û wan diterqî bûn. Hêdîka wê ca em hatna em hatna Hezex. Yanî hûn ji dilê xwe çûn, hemdê xwe çûn. A a axayê me we em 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 borandin. Belê belê. A gotin herin û herin silava li reşko bikin bi nav bû va hûn hatin bi emin. Tiştek nîne û hêdî em hatna Hespist. Û ew ji hespist hûn bi me re sax heta îro mal axayê me em wan ji bîr nakin heta eslê me hebê mal axayê me ne û yê me ne û mala Memo jî xwarziyê me ne. A belê. Emûmekê caran tê gotin dibêjin Kurda dijminatî ket navbeyna Kurda û Mesîhiya hemûa de. Ev tişt rast bû. Yan hinek ji Kurda ev ev tiştê heye dikirin. Ev ê ha. Ev ê ha Tirka alamet Elman şîret lê kir. Got ev Ermenî hingî nav hev bû. Wezîr Ermenî bû û Siltan Îslam bû, li Stenbolê bûn. Rabû li vê dê got hat wezîrê Elmanya hat gota Siltanê Îslamê li Stenbolê riya trênê bide min Em ê biborin herin Iraqê û em ê herin xweş riya trênê me çêkin. Gotiye ez bêjim wezîrê xwe. Wezîr Ermenî bû. Wextê got Siltan gote wezîr, gotiye ku go Siltanê min bawer bike Eleman teşqelçî ye û heta îro jî nislê Hêtler Eleman e û Hêtler divîbû ku dinya hemû vegirê. Dûrî wê hezira şeytan tê de bû. Heta hefqa alem kuşt û ew jî hat kuştin, gota Siltanê Îslamê li Stenbolê got hezira xwe bike ji ve Ermeniya. Wê rayê te bibirin ji dinyayê. Ne qeherî gotê no. Wezîr gotê no bila nekeve destê me û weka bira bûn. Wezîr bû Ermenî û ev êdî tirk weka adetê. Ji nû ka hêdî ke şîret lê kir got Ermenî wê wê ecêbek bênin serê te. Wa terkî wetan bike û birde nav destê va kurmanca û kurmanc bê aqil in wê wa bikujin û tê rehet bibî. Hêdî ka got got heçî wa nekujê tu dîn û îmanê wa nebê. Û ewî mihacir kirin yê xort wa birin eskeriyê û yê xityar birin ser saxiyê û evê ha mane Ji dervketî wê ca miho duxrî biştexlî. Belê, belê, belê. 300 gundik heye hemûyê mesîhiye bû. Niha ev birayê me yê misilman tê de. Hemû hatin kuştin û kuştin û kurtin û xirab bûn û hemû hêdî xilas bûn. Ketin nav destê. Gundê ma vala ket destê cîranê de. Hêdî ev hemû man û hatin hemû kuştin, hemû kuştin. Û ev misilmanê bawer bike hemû ji mesîhiye bûne misilman û hatin ketin va gunda de û dinya wilo bû. Ha ha dilê birayê me yê kurd de rehet bû û carekî firmana şêxa rakir. Ewilî şêx Şêx Seîd û Şêx Mehmûd û dest bi şêxa kir û yalla şêxa danîne ser Istiqlalê li Diyarbekirê û her şiniqandin. Şiniqandin heta hat nevê dê nev Ye'merê Temer Batuwî. Belê belê. Batuwî. Û Sivê Sûsê birayê Îsayê Sûsê ew jî pê re bû xulamê wî bû birin. Rabû birin. Gotinê tu mesîhî vegere got ez bi axayê xwe re. Ez ji axayê xwe ne çêtir im. Wê cenê hingî wê cihê misilman li filaha bûne xwey. Heçî hinek dî birin ser xwe û hin birin cem xwe û hinek hinek hewandin. Ê hinek kirin misilman û pişt re tê Frensa hat guherin. Ê ra bû Îsa û. Yanî hebûn yê ware jî bûn û hebû yê dijminayê we jî. A hebûn. Belê belê. A hebûn hebûn hebûn. Bes ser mal axayê me Ezêrî li cem axa derneket. Got ez ê filhê xwe bihewînim. Ji xwe dayê xwe bor kir ev devê wî derket. Wilo bû aqlê we. Belê belê. Gawir bin, kafir bin, beraz bin, ermenî bin çi bin ez nahêlim ji derba xwe bikevin. Navê îslamiyê li we nakim heta ew sax û ziriyeta we sax. Ji nislê me mala Varto heta em sax. Ez ê qewîtî bikim û bavê min qewîtî li me kir. Mala Varto mala Ezêrê li cim hêtmiya ji bîr nekin û el nefsa hêtme Xwedê da me. Şev û roj ez aşiqê wê axê axa hêtme û mal axayê me mala Ezêrê li cim axa em wa bibînin. Çend sala li hêtme ew man? Em man nêzîkî nehdeh sala. A û pişt re. Hûn çûn hespist? Çûn hespist. Ê. Û piştî wê re wê ceko sê çar cara ez û bavê xwe em li avê borîn û em hatin li hêtme û em hatin cem axayê xwe Mûsayê Mûsa piçek nexweş bû û em hatin û hêtmî kefxweş dibûn me û Fata Ewênî Fat Axa Ji Ewên û Bênat bû. Ew Fat, Fata Ewênî pîreka kî bû? Ya Ezêr, ya Ezêrê. Ya Ezêrê cim bû, ne? A, pîreka Ezêr bû. Diya Mûsa bû. A, a, diya, diya Emer bû. Diya Emer bû. Diya Emer. Emer bavê Mûsa ye. Emer bavê Mûsa ye. Belê, belê. Emerê Ezêr. Belê, belê. Emerê Ezêr. A, a, rast e. Mûsayê Emerê Ezêr. A, Mûsayê Emerê Ezêr û Mûsayê Mûsa. Belê. Û ev in hemû weka gotî. Te Mûsayê Mûsa jî dîtibû? Mûsayê Mûsa, Roja Xwedê de bavê min eşyandim şîranî çi dibêjinê? Zêdebûna wî. Zêdebûn, guhara silava ji dêl min li axa min Fat axa bika. Bêja wê ev axayê min a Xwedê da min û bêje bê ev axayê min a Xwedê da min wê axayê min bê. Axayê bavê min çûn ev axayê min. Got ha hay, ha hay pîxozê Varto çiqas tu bi aqil î. Got ser serê min tu hatî kurê min ji min re. Barek di do ji penîr û ji kulava û ji hemû tişt dar kirin û em ser kelekê derbas kirin. Yek ji me re bozo bi min re şiyand ez bi xwe û em em anîne hespist. Hingî Mûsayê Mûsa Xwedê da Kurê Asyayê ye. Mûsayê Mûsa. Mûsayê Mûsa. Ya Siloyê Ferho ye. Xweha wî bû ne? Keça wî bû. Keça wî bû. Keça Siloyê Ferho. Belê, belê. Ev gotinê min tên gotin? Tên nivîsandin? Rehmet bavê. Bawer bike xweş e. Me xweş kir. Ez niha nîşe dikim. Hê? Ez ê niha nîşe dikim. Ê. Wê cara bû. Te carekî got Fatwa Ewênî. Ê. Ez nizanim te got esker em girtin, nizanim çilo bû. Wê gel wa salê Em li hêt me. Va çar salê, 500 salê hêt me. Siloyê Ferho zikê wa êşeha ji mela axayê me mela Ezê. Rabû gota Romiya Gorbêdê Filliha ne. Rabû Romî dihatin, dihatine hêt me. Go yella Fillih cema wana nînin, hene nînin. Rabû Fat axa Fata Evênî go hew karim ez xwe bigirim. Û rabûn hemû zilam hatin bavê min û amê min re hatine sehrîncek heye neqeba basa û hêtine dibêjinê cûma xefsê. Belê. Cûma xefsê sehrîncek heye li wê dê. Hemû li wê dê danîn û bavê min û amê min û xelkê me nanî wê birin cem Siloyê Ferho ev ev miqameke mi'neya pê çêdikê. Belê. Mi'neya va me anîne wa bikuje. Ê hoca va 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 xelkê me hêtnî goya Şêx Ebdilqadir bên girt berdan ez tu fitrek xwe bikiri ez bidim yê dîtirê digo ez berxek bigirînim yê digo ez pezekî bigirînim hinek go ez beranek bigirînim car dî ev ev xelk vegerin û Fat Axa rabû çû ev biziya xwe yê yê kirasê xwe biro derê xist tu şî çek û zêr û micî kirin û çû cem Silê Ferho. Çû cem Silê Ferho ê wextê Silê Ferho dît. Jê re çû pêşî û temena û jê re silav stand. Gotê ne hewce neqeba min û te. Navê te Silo Ferho e Silo Axa, Silêman Axa, Silo A, Silo Axa. Nehêla hestî neqeba te û mala, mala li cim yê berê we min ji bîr ku navê we Hestî Cebar bû. Nehêla vê neqlê bişkihê. Wada Xwedê li min ketibê ez ê dewleta mala mala Ezêrê li cim li ser qûna zaroyê varto bidim. Û ji te ji bavê xwe bê minnetî ji te re hev qebertî jî, hev qezê û hev qamicîdî û vaqa çeka xwe qayil bike û vî aqlê pûç dev jê berde. Belê. Nehêla dîsa Belê. Hestî bişkihî. De kerem ke gul telefonê em rawestane. Belê xwe nana xwe nîne. Belê kerem ke. Li wê dê Siloyê Ferho got Fehat Axa qey mifsidin wilo kirin ilmê min tê nîne dilê te rehet bê got no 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 hemû ji bûn dûvê te ya veqa xwe qayil bike xatir hêdî di va tişta behsê nekî. Got Fehat Axa dilê xwe negire bawer bike ilmê bi tê nîne bez ez ê pirs ez ê qewîtî kilewe bikim. Laşin tên bi avê tên kuştin yê va firlaha. Laşin di do bigirin û wextê hatin Romiya bibin ser bê va me kuştina û hiştinê heta hûn bên xatirê hûn bawer bikin hûn bela xwe ji me vekin. Rabû wextê wilo dî ha gotin hat Fat Axa û cara kuê derqisê û dawetek danîne cûmê Xefsê got xelas. Xelas Fat Axa dilê te rehet bê bes emanet wilo û rabûn hêdî ke hêdî ew ew xamê dihatin Romî jî dihatin digo yella filla hene li cem hewa ew jî betal bû hêdî pişt re hespist ava kirin ev tiştê dibêjim li va 4-5 salê piştî fermanê hêdî rabûn hinûka malbavam ew hatin hespist û hûn ji min re sax Hêtmiya tenê Mesîhî wilo hinek cem xwe xweyî kirin an gundnê dî jî hinek xweyî kirin cem xwe? Li wê dê? He. Na nizanim li wê dê. He. No. Yanî tu gundê dî jî wilo weke ku hêtmiya Mesîhî cem xweyî kirin wek Basa, weke Basa, weke Man Man, Basa doktorek hebû cem wan, Îsayê Hekîm. Ew li wê dê li Basa û li vê dê li Torê gundek bêjinê Middi, Miradreşî. Hekîm bûn ser her tiştî karî bûn. Bes yê Zaydê no. Ew niha tê nivîsandin. A a Zaydê, Hekî Zayde divê jê re aletê emeliyê hebê û nîbû. Ha, belê. Nebû. Îsayê Hekîm wilo bû û miradreşî. Heta dûr ji vê dê ev dibêjinê zeletan, digotê penceşêr, dişewtan. Wêca. Ha. He. Li wê dê. Li jê film hindik maye. Hê, li wê dê bû me ew mabûn li cem filhêvî, sewlker bûn, cûmikker bûn. Ê tiştî bes piştre li wa xayîn bûn rivîn, rivîn û hatin hezex ew jî. Çilo nexwe hinik mesîhî û hinik meselen kurmanc ew misilman dibêjin ev ji filan eşîrê ne. Ê. Meselen hinik. Em niha Harûnî ne. E meselen. Ez mesîhî me û ez ê ez Harûnî me. Yanî di nav wa de rabûne. Xwedê li nav wa de ma em Harûnî. Yê li nav Batuwa Batuwî. Yê li nav Omerka Omerkî, yê li nav Harûna nîvê Espis nîvî Harûnî bû û nîvî Omerkî bû. Terbanî yê yê Omerkiya bû û Terxwarî yê Harûniya bû. Bela te dinê. Sax min ra. Tu zû ve hatî Dêrkê? Em em sala Dêrkê em hatin gunda. Em ji Hespist hatine Eynbazox. Ê, ji Enbazox em hatine Bazindan. Ji Bazindanê em hatine Bûrzê. Ji Bûrzê em çûne Hekemiyê. Û va ji Hekemiyê em hatine Dêrikê. Ha belê. Ê belê. Ya ela û sere ser çava ma kê. Emrê ser me. Cara gadî ku te xîret kir bêje were Xweda hezkî te ji me re bêje strana bêje. Eva bêje em hew te. Ser serê min ew pey me. Em te hew tehemênin. Tu şûn axayê me û şûn birayê me hemû însanekî fehman û zaneyî dilê te bi rehma xêr û bereket li te û mala te ya. Şikir ji Xwedê. Gelek dilê min reheta bi te û ehlê te û eka gotî şîretkarê me yî. Û çeçeyê me û fehman ê. Xwedê te û zarwê te û xweha min pîreka te ji te re bêhêlê. Em rojek çûn cem keşê Ermeniya got vê dua bikin ji dinya û alemê re. Ra got dua kir û em jî tê de bûn dêra Ermeniya. Eslê me Ermenî ne çin dêra Ermeniya. Roja reh de bes. Got emû min kê ebû polis min got libê. Got canê min çi duaya dua xwest min got ez zanim çi. Got got ya Rebî jina min nemrê berî bin. Keşe wextê jina wî bimrê hidî nikarê jina Elbet jina nayînê. Keşê Siryan jî wilo ne. Ya erme a hemû keşê Siryanî û Ermenî hemû wilo ne. Roje rojekê ez çûm ez çûm eyda keşa Şim'ûn. Min gotê keşe Şim'ûn got libê min got keşeyê me Ermeniya wilo got got Xwedê nekê jina min bimrê Berî min, Xwedê neke jina te jî bimrê berî te. Got jina xwe ke were were ke hinek fêkî bi kîseke mê dagir ji hemû melkê re. Got ke nîn ke nîn got car keşê Ermenê jî hat cem me û gelek me mesela te got. Me got wilo got û got em kenîn em û keşê Ermeniya. Got ke ya ew pey min Xwedê jina te ji te re bihêlê û xweha me û zarwê te û înşallah bine cihûn û şikir ji Xwedê ji erd heta ezman. Û ji min re sax ya Rebî. Şikir ji Xwedê ya Reb şikir ji Xwedê. Saeta te xweş û ev zikir bimênê ev derketiye zanî ji eslê esîl û fehmê fehman û aqil heta teemulê vî tiştî me got. Û canê çiqa baş e. Belê. Çiqa baş e wê bênê dikarê. Na na me vê te hinkî ji me re çîrok û strana jî bêjî. Ê na dengê min. Heta careka dî heta careka dî na nema na film sekinî bes heta careka dî. Heta carek dî em ê yê Sitiya dîn û mem ê Ala bêjin û em ê Şetiyanê Cizîra got me bêjin Mîr Mendelî û Mîr Miheme heta niha heya gêra Mîr. Tiştî dilê te xwest tiştî dilê te xwest. A a ya Xudanê.